داخویانیش بۆرایە گشتی بناوێ کۆنگرە یا باژارێ قامشلۆ ئەم کۆمپلۆیان نەڤنەتەوی یاکۆ لەسەر ڕێبەرئاپۆپێک هات شەرمەزار دکن ژخوا ئەف کۆمپلۆ نە لەسەر شەخسێ ڕێبەرئاپۆ تەنێ هاتکردن لێ لەسەر مرۆڤاهیە تەواهی پێک هاتیە ji ber fikr û felsefeya rêbertî ne tenê ji bo mafê Kurdan e lê ji bo mafê mirovahî tevahiyê ye û taybet ji bo mafê jinên cîhanê tev da ye. Tev de dizanin heger fikr û felsefeya rêbertî li cîhanê belav bibe û jin xwe ji zincîra koletiyê rizgar bike wê wek hevî demokratî hezkirin û hevjiyana azad, zanista azad û her wekî din pêk were. Ev jî ne li gor berjewendiyên dewletê desthilatdar û sîstema bavsalarî ye. Ev 27 salane ku rêbertî di nava çar dîwaran de ye. Lê bi her peyam û nameyekê re rêbertî dide xuyakirin ji mirovahiyê re ku ew e rêberê fikr û felsefeya aştî li cîhanê û hîna jî rêbertî doza fikrê azad wek hevjiyana azad mafê her kesekî ku li ser rûyê erdê jiyan dike û gavên herî girîng dane ji bo aştî wek heviyê. Lê heya vê gavê jî ne dewleta Türk ya faşîst û ne dewletên navnetewî tu gav nedane ji bo aştiyê. Em wek jinên ku ji felsefeya rêbertî ava jiyana azad ve xwarine. Em ê heya nefesa xwe ya dawî li pey vê dozê bin. Heya ku rêberê me fîzîkî azad bibe û hemî jinên cîhanê azad bibin. Di dawiya daxuyaniya me de em careke din dibêjin em ê li ser rêya fikr û felsefeya rêberê mirovahî û aştiyê bin. Heya ku rêberap û azad nebe tu carî em rizgar nabin. Em hemleya tevgerên jinên azad ya Bakurê Kurdistanê piştgirtî digirin hemleya bihêviyan re ber bi azadiyê ve. Dimeşin em silav dikin. Bê serok jiyan nabe. Jin jiyan Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.